Nurettin Baykalê 64 salî di roja ewil a erdheja navend Maraş de bi vî otomobîla xwe bi tena serê xwe ji Amsterdama paytexta Hollandayê bi rê dikeve û berê xwe dide Hataya ku erdhej zirar û ziyaneke mezin gihandiyê. Nurettin ji Amsterdamê heta Hatayê 3050 kîlometre otomobîl dajo û piştî sê roj û çar şevan xwe digihîne dört yola navçeya Hatayê. Û çi ji destê wî tê alîkarî û piştgirî dide mexdûran. Ama şu anda araç çok fazla. Amsterdam'dayken işte deprem oldu. کاتێک لە ئەمستردام بووم بوومەلەرزەیەک ڕوویدا، ژمارەیەک هاوڕێم لە ئەسکەندەریە و چەند ناوچەیەکی دیکە هەیە، بەم هۆیەوە ڕاستەوخۆ بڕیارمدا بچم بۆ هاتای. ناوەندی ئەنتاکیام بینی کە کارەساتێکی گەورە لێی ڕوویداوە، سەردانی ناوەندی هاوئاهەنگی قەیرانەکانم کردووە بۆ هاوکاریکردنی خەڵک و ڕۆژانە بە خۆبەخشی کار دەکەم و 5 بۆ 6 کاژێر دەخەوم، هەندێ ڕۆژیش 2 کاژێر. ئێمە ئەوەی لە تواناماندا بێت دەیکەین. Pisliği organizeye giriyorum bazen. Depoda çalışıyorum. Nurettin Baykalê ku bi aslê xwe ji Kopa navçeya Mûşê ye û ji Tirkên Asyayê ye. Nêzî 35 sal in ku li Hollandayê dijî. Yok yok öyle bir şey yapar mıyız hocam? Ben zaten böyle zor günlerde ortaya çıkan bir yapım var. لە ڕۆژانی سەختدا ناتوانم لە ماڵەوە بمێنمەوە. لە کاتی پرۆسەی کۆبانێدا بۆ ماوەی 4 مانگ لەو شارەدا ماومەتەوە. ئێمە لە ناوچەیەکین خەڵک پێویستێکی زۆری بە هاوکاری هەیە و بارودۆخیان زۆر خراپە و هەندێک ناوچەی بوومەلەرزە لێدراو هەیە 15 ڕۆژە هاوکاری پێ نەگەیشتووە. بڕیارم داوە تاوەکو 2 بۆ 3 مانگی دیکە لێرە بمێنمەوە و پشتگیریان دەکەم. Nurettinê aktivîst wekî ciwanên xwebexş ên li herêmên erdhejê ji serê sibehê heta derengê şevê bi otomobîla xwe av û alîkariyên din belav dike û digihîne mexdûrên erdhejê û dibe mînakek baş ji bo piştevaniya xelkê sivîl. Omer Sönmez, Rûdaw, Hatay.